Pîroz dikin li wa û hemî karmendên Rojava de yê kar û xebat kirin. Bi rastî em bêjin qenateke wilo bi şoreşê re bû em bêjin ked û xebat gelek hate kirin nava civakê de hem di aliyên tiştê nexweşiya civakê Kar û xebata dihate kirin, merasîma debêt, bîranîna debêt. Her derî de qeneta Rojava cihê xwe her derî de digirt. Bi rastî emrekî biçûçik bû, bi rastî ji xwe nehemîn sal, neh sal ser derbas bûn. Bi wî emrî jî lê bi rastî jî deng veda cîhanê hemî jî em dişopînin. Bi rastî jî her kes jî hem bernamecê xwe de, hem kar û xebatê xwe de, hemî tiştê xwe de dagirtiye. Yanî ne velebûn di wê qenatê de tune ye. Em qenata şoreşê em kar bi nav bikin bi rastî jî cihê xwe di her derî de digirt. Em li we pîroz dikin û hêviya me ew e li vê qenatê jî tim jî nexweşiya civakê nexweşiya civakê taybet yê malbatê şehîda êş û derdên civakê bigihînê nava me ev e yanî.